73mîn Lûtkeya Neteweyên Yekbûyî ya ku li New Yorkê dest pê kir, mazûvaniya serokên dinyayê dike. Hejmarek zêde serokê dewletan di wê lûtkeyê de li gel hevdîtinên Neteweyên Yekbûyî pêwendiyên dualî jî pêk tînin. Di wan hevdîtinan de mijara ku herî zêde dihate meraqkirin ev bû, Serokdewletên Amerîka û Tirkiyeyê yên ku ev heyameke têkiliyên wan di nava rageşiyê de ne, dê li hev bicivin yan na. Her du serokan di lûtkeya Neteweyên Yekbûyî de li ser pêyan hevdîtineke kurt pêk anî. Beramberî wê yekê tê diyarkirin ku şandeya Tirkiyeyê li New Yorkê bi muxatabên xwe yên Amerîkî re ji bo çareserkirina kêşeyên navbera her du welatan de hevdîtinan wê pêk bînin. Lê belê li gorî hejmarek zêde pisporan zehmet e ku bi hevdîtinên kin têkiliyên her du aliyan berev bi başbûnê ve biçin. Amerîka'nın Türkiye'den ne de Türkiye'nin Amerika'dan. Di navbera Tirkiye û Amerîkayê de, ji ber ku di proseya nû de têkiliyên wan hêj ne zelal e, ne diyariyeke heye. Tirkiye bi Amerîkayê re hevalbend e yan reqîb e? Vê mijarê de ne diyariyek heye. Dema mirov lê dinêre di heyamên dawî de têkiliyên Tirkiye û Amerîkayê bi krîz û aloziyan re tê rojevê û sedema sereke ya van krîzan jî ew e ku polîtîkayên her du welatan li hev nayên. Di heyama bê de yek ji qonaxên girîng ev e ku Amerîka wê derbarê Rojhilatê Feratê de bo daxwazên Tirkiyê helwesteke çawa nîşan bide. Li gel wê yekê Serokkomarê Tirkiye Erdogan piştî lûtkeya Neteweyên Yekbûyî bi serdaneke fermî diçe Elmanyayê. Li gorî pisporan bi wî hevdîtina krîtîk her du welat hêvî dikin ku têkiliyên xwe yên ku ev demeke rageş in sererast bikin. Avrupa Birliği başından beri. Meriv dikare peywendiyên Tirk û Almanyayê ji sê hêlan ve binirxîne. Yekem têkiliyên dualî, Duyem hebûna Tirkan ya li Almanyayê, sêyem jî ji hêla têkiliyên Tirkiye û Yekitiya Ewropayê. Niha bendewariya Tirkiye ji Almanyayê ev e ku peywendiyên xwe yên dualî bi pêş bixe û li ser Almanyayê nîşanî cîhanê bide ku aboriya wê bi rêk û pêk e. Almanya ji bo Tirkiyeyê deriyê ku vedibe Rojava ye. Pêdiviya her du welatan jî bi nêzîkbûnê heye. Serokkomarê Tirkiyê Erdogan bo referandûma 16 Nîsana 2017 xwestibû ku li Almanyayê bangeşeya hilbijartinê li dar bixe. Lê ev daxwaz ji aliyê hikûmeta Almanyayê ve hatibû redkirin û li gel wê yekê piştî hewla darbeya leşkerî ya 15 Tîrmehê têkiliyên her du welatan têk çûbûn. Lê piştî ji aliyê Amerîkayê ve zêdekirina bacên gumrikê bo welatên Ewropayê, pêwendiyên Tirkiye, Almanya û Yekitiya Ewropayê berev başbûnê ve çûn. Vural Erişmiş, Kurdistan 24, Enqere.